Silav roj baş hevalno hevîdar mûtev başin çawa ku hûn dibînin mîvanê min Rêzdar Hecî Erdogan e ji Munihê tevlî bername me dibe. Îro roja dawî ya konferansa ewlehiyê ya Munihê ye ka em binêrin çi ji me re tîne ev civîn. Mamosta Hecî bi xêr hatî. خير سلامات سر شعبان سر سري و همو تماشاوانن تلفزيوني و سلاف و حرمت. Gelek spas dikim em wekî milletê Kurd di nava heyejanê de ne piştî şerê ku li Rojavayê Kurdistanê rûda vê konferansê kêm be jî moralekî daye me lê em baş nizanin ev civîn çi ji me re tîne hewa serkeftin em dikarin bi dest bixin dîsa dewleta Tirkiye em dibînin dewlet Bahçelî îro derketiye dibêje terorîzma li Sûriyê têk çû serkeftina duyem yani têkçûna Kurdan weke serkeftinekî dibîne ecêb tiştekî ye. Ez hinek dixwazim fikra te bigirim di derbarê vê konferansê de çi ji me re anî keremke. نها کنفرانسان مونیه او وقت زنان جساله شیست و دویا حتی ویر او آماده بوده پشتی سال نودی یعنی دماغ او دولت روجات سوریه سوویت هلواشنده بو او و کنفرانسه هین کنفرانس که تایبت بو دره او beştar dibûn pir kem bûn. Niha ama yani wê demayê Sovyet û bloka herkê kes beşdar nadibin niha hemû beşdar dibin. İsal û nêzîkî 1000 kes beşdarê bûye hemû serokên mesela wek Fransa û vezîrên derve welatiyê Amerîka û heyeteka mezin û Almanya yani Avrupa hamiya von der Leyen wana hemû beşdarê wî konferansiyê bûne va konferans ki yani biryara nagde ewa çirtike û nikaşet dikin hevdira tekîliye çetikin û di hevra ser meselan difikirin îsal 4-5 maddeyên ku ew ser sekînê hebûn ek jawana ewlemendiya Avrupa û şerê Ukrayna û Rusya û nakûkiyet nav NATO wek nakûkiya Avrupa û Amerîka lê taybet jî ê rojalat Sûriye Rojava û îran taybet e ew mijarek bû yek mijarê din jî İsraîl û Palestîna îsal neçûvan bazên ji Başara Kurdistan hatibû dawetkirin ji Rojava jî Mezlûm Ebdî û İlhan Ehmed hatibûn beşdar bûn ew tiştekî giring e çima giring e ji bo Kurda jî giring e boy herekata partiyên dezgehên Rojava jî giring e boy hemû çar parçe jî giring e ew tiştekî meşrutiyetê dide Kurdan. Türk wek yani em bêjin wek Bahçelî gotiye yan jî êdin heta niha ji devê xwe ek bernadane terorîstin partiye terorîstin lê ama devletên hemû cîhanê ew her du jî dawet kirin wek mînak dawet kirin ku ew meşrutiyetê dide Kurdên Rojhilat. Êkê jî İlhan Ehmed Mezlûm Ebdî bi kesara suret dan ku kera münaqeşe kirina kera tekîlî çêkirina hemû di medyaya Ewropayê jî hata beşdar bû me dît niha ewa taybet em rojname tirkat dixwînin ser rojnamevanan wan ser siyasetzanê wan û ser siyasetên wekî siyasetvanê wan partiyên wan çep rast yani hemûya şokek çêkiriye yani Mezlûm Ebdî û İlhan Ehmed çawa beşdarê vê konferansiyê dibe çawa yani heta niha me gotiye ewna terorîstin lê dîsa jî ew hatine beşdar bûne niha
Macron Fransa demek mazlum amdi slav kir ve ava hamez kir. Vezirin derve veleti Amerika taybeti slav u tekliye wan taybeti bun. Ama hamu tesirek taybet ser devletten Kurdan duazın bindest bikin yani bindest vek Türka vek Araba bejim vek İranî şok akıl servan çekir ama bu Kurdaji tişteki psikolojik ama bejin yani Kurda edin hatta na godun işte او erişser Suriye erişser Rojava Türk erişser Rojava godun yani autonomiya Kurdal Rojava hildivaşa o yani Kurd ruhi hindek depresif bun aballe İro bir beşdariya او beşdariya mazlum Doğan o biraz İlhan Ahmet ve konferansı cem hammu Kurdun çar parça tişteki pozitiftir. Yani yek ama havidariya wan boy azadiya Kurda boy autonomiya Kurda Rojava yani bir hak hukuku Kurd bugün meşrutiye wan le cihane ser yani ser Kurda umut yani bejin havida ama taybet Kurdker naha em dizanin vakte zanin çand haftana neziki çand mahan Kurd ser piyakhana hamu çarparçı Kurdistan ve cihane jbor pişkirtiya Rojava ser piyakhana ürojin ser piyakhana ama tişteki taybet ser Kurda çekir yani yektiye dibijin ya yek Kurd yekin ama reha cem hem individum yani serkesati hem ji hamu civaki Kurda tişteki yekbuneki çekriye ama tiştana giringin beşdariya ve konferansı az bejim yani İlhan Ahmet biraz mazlum abdi la alidin neçirvan bazar ameci biranakin beşdariya wan ve konferansı taybete Kurd hamu cihane vek millet meşrutiyatta u ev tişteki pozitife peşerojeci em gerek dîsa bizanbin ve yani ne avaku em bejin edin her tişt klas bu Kurda autonomiya ve hatta girtin em nekevin ve psikolojici le rojlata navin her tişt tevle hava merinizane li İran'e çidbe li İran'e halafata wan edin navda bere şahe mücahidan Kurdan çepe wan hamul serpiya khana merinizane le vur çidbe كيف حاجة قالوا الدولة تركيا بر هولدا بيشي لتهليبونا معزوم عبد الهم أحمد بقرة يعني هاي تجي هي قد yani rojnama wan da hatu bu nefsandın tekili ama tekiliye wan az bawer dikim edin awqas wana çekiriye wana pırxwastî ku beştar nabin gerek beştar bir konferansiye nabin le az bawer dikim tu çare namaye Amerika xwastiye naz tişek bin işinger her işinger seroki vi konferansiye او خود دیپلماتیک آلمانیا تایبته او وک واقف هاتیه چکن او کنفرانس سروک واقف جی او خو کشانده بو نها پیشروجه او سروک ناتو بره شتولتنبرگ دبه سروک حتی وی دمای و کنفرانس ایسال پر گرینگ دیتن بونا و ایشینگر جبوی چند hayvan bu bir organize bir konferansı hat yani green dedi bu konferansa hat dîsa bu yani ambejin geçici yani bu avay ki çend maha hat bu seroki bir konferansı
Ve işin ger sersekiniye yani bu gotiye yani nabavanda gerek Kurd Rojava jivarın. Çıma Kurd davata Kurdun Rojava jibona ve ne tane yani ev şerivan diji işit diji İslamistên li rojilata navîn Kurd kuvveteka li rojilata navîn giring e. Ji bo ew bi waniye ez bo garantiyên rojilatê bo Ewropa pir giring e. Li alî din jî wana dîtin wa paşa çend mehan dîtin hemû cîhanê Kurd serpiyane Kurd aktifin Kurd yani bo jiyanê xwe tekuşina xwe berdewam dikin. Dibêjin Kurd ranakerin. Bona we yani devleta Tirk jî êdin jî nikarbûn peşiye ve bigirin. Naha tiştekî din giring jî heye yani mesela merle medya jî dinere biraz İlhan Ahmet û Mazlum Abdî tenê Avrupa Amerika ve tekili çenekriye danışmanı çenekriye ama Araba jî çekriye Suudi Arabistan'a re çekiye bana tiştin taybetin giringin rojlata navîn edin siyasetek politika nû çedibe divê warî da hîn pir tişt nezelanin lê de çebûna ve projena da yani sistema rojlata navîn da Kurd giringin yek kuvvetin û ew divê warî da devletê din jî Kurda dibînin ew tiştekî taybet e giring e ji bo meşrutiyetê jî giring e bo tekuşina gelî Kurd jî giring e. Gerek bana em bizanin. Kam dengê Mazlum Abdî godarkin çi dibêje vê derê de? Kurd bixwe hemî şêwazî herêmê xwe Pirsyarım kir wekû Rûdaw li wezîrgeha wê Sûriya wî Kurd dawayê otonomî nekir. Kurd dawayê otonomî kiriwe. Na li cem dewleta Sûrî kêşekî wanî enwanan mustalahatên heye belê ême ew heye yani dixwazin hikûmetê Kurdî mihellî hebe her nav çi bê birabe a muhîm Kurd bixwe hemî şêwazî herêmê xwe birêve bikin. Kobûnewekan zor giring bûn li kobûnewekan balêniyan pêdan ke piştîwanî Kurd Rojava bikin û her wiha piştîwanî otonomî bo Rojavayê Kurdistanê bikin çiyan gerentîkan dabe êwa. Yani herkes vereye ku Kurd bafê xwe bigirin xusiyetê metixê Kurdî werin parastin metixê Kurdî li ser wê êrişînên çêkirin û Kurd jî bixwe karibin herêmê xwe birêve bikin. Pirsyarım kir wekû Rûdaw li Di vê derê de tiştek ku rojnameger merex dikin statûya Rojavayê Kurdistanê ye yani pergaleke siyasî ya çewa navî otonomî dibe xweserî dibe bi şiklekî din dibe federatîv dibe lê Mazlum Abdî dibêje ya muhîm ew e ku Kurd bixwe herêmê xwe birêve bibin mesele ne tenê nav e ji ber ku duh rojnamevanan ji Şeybanî jî pirsîn Esad Şeybanî wî got daxwazekê ji Kurdan daxwazekê konkret ji me re nehatiye ku ka pergalekê çewa dixwazin Mazlum Abdî bersiv de wê pirsê. Yani tu hêvî dikî di encama vê civînê de di qada navnetewî de wisa atmosferekî hewayekî çê bibe ku êdî daxwazên Kurdan werin qebûl kirin? Naha tekiliyen çebûyî kera tekilî çebûna kera danıştanî çebûna Mazlum Abdî û biraz İlhan kera axıfiye rûniştine û ser pistreka Kurda û Rojava evna tiştên giringin insanên wan vera axıftina insanên ku wana tekilî jere çêkirî insanên giringin ez bawer dikim ez hevîdarim statûyek ji bo Kurda çê dibe navê biraz Mazlum Abdî gotî çi dibe bila dibe ama Kurd xwe li wê derê xwe dikin û xwe sîstema xwe bi awa çê dikin navê dibe otonomî navê dibe tiştekî din ew tiştekî din e lê Kurd sedî sed îro çi vê demoşin da nikarin statûya xwe xirab bikin ew pir giring e zaten ew meşrutiyet jî divê konferansiyê de kesên ku ew ona danıştanî jê re çêkirine bi hev re rûniştine ew aka jî ew tişta jî daye ser wan yani Kurda jî ew girtiye yani min jî ew gotinên wezîrên derve welat Sûriye min jî bihîst bihadar kir û ew nabê jî ew dibêje em Sûriye Kurd
او partnerê me ne dibê em bi hevra li Sûriye çêdikin partner nabêjî ew Sûriye ne ew gelê Sûriye ew dibêjin em partnerin em bi hevra hatine em bi hevra hatin vir beşdarê konferansa bûn ew ji partnerin yani bona wê gerek em bizamin ew ne jî pêşa rojê de dizanin êdin ji vê demayê şin de ji vê demayê ji vê wextê şin de li statûya rojava kes nikare wala bike xirab bike ew nabe tiştên din girîng hene ji bona wê yani li rojhilata navîn îro hîn pirsgirêka Îranê çareser nebiye hîn pirsgirêka Palestîna û İsrail serebî ê Sûdana çareser hîn zelal nebî ê Îranê hîn taybet yani Amerika eger bixwazbe sîstema Îranê bûgere ew nikare bi serê xwe çike mecbûrî îtifaqan lazim in ji bo Amerika bû Ewropa niha ew îtifaqana kî ne milyonên Kurd li Îranê dijîn ku Kurdên Îranê hemû yani partiya wan hene organiziya wan heye yani kujan partî bila dibe bibe ama Kurd 5-6 sal 7 sal nur partiyên wa dezgehên wan hene wana Amerika jî dizane Ewropa jî dizane yani dizanin ku li Îranê tiştek wara guhartin bê Kurda çê nabe ne guhartin gerek em van tiştana yani vana Tirk jî dizanin vana Arab jî dizanin İran jî dizane ji bona wê piştî vê ez ji vê demayişinde ji vê wextê şin de wek biraz mezlum amdî gotî nav çi dibe bila dibe ama otonomiya Kurda özaka Kurda çiye navê çi dibe bila bibe ew êdin amade bûye bingeha wî heye ew çêbiye ji vê şin de ji kes nikare hilweşîne Kek Hacî ez hinek dixwazim derkevim derveyê siyasetê pisporiyete li ser psikolojiya însan ruhiyeta însan heye aliyê derûnî niha li Rojavayê Kurdistanê tu zanî îtîbara milletê Kurd hebû şervanê Kurd xwedî îtîbar bûn di qedana binetê de lê ji nişkava şerek çêbû têkçûnek çêbû gelo ev têkçûna ku hat serê me li Rojavayê Kurdistanê encamekî çawa ya psikolojik dikare biafirîne di nava milletê me de ji aliyê ruhî ve em çawa dikarin were ser hemdê xwe ez hinek analîza te merex dikim di nava vê meha dawî de ji aliyê ruhî ve çi hat serê milletê me ê Kurd ne tenê Rojava ji ber ku em wekî milletê Kurd li hemamê cîhanê em wisa ser û bin bûn ruhiyeta me têk çû çawa em dikarin cardin werin ser hemdê xwe tesellî lazim e ji me re derkeftin lazim in ji me re çawa şîrovê dikî niha rast e milletê Kurd bi 100 salan bi travma dijîn travma çima welatê wan bûye 4 parça dibin li 4 parça dibin destê dewletên metîngeh ku caran qetlîamên ser Kurda çêkirine em bêjin Dêrsîm, Arê, Zîlan û Şêx Zayed û li alî din Mihebat û Anfal û Helebçe yani li her 4 parça gerek em vê bizamin îro li Rojava li Şengalê ser Ezîdiyên gelî Kurdî Ezîdî ew qetlîamên çê Kurd di jiyana xwe de her dem bi travma jiyan berdava kirine li alî din Kurda tiştekî çêkiriye û vê kompenze bike yani dengeyê travma bixwe nexweşîke pir taybet e ama însan bi travma nikarin serkevin çirtkên însan metodon dibînin bi xwe dibînin zanî dibînin nezanî dibînin ama civaka Kurd bi xwe metoda xwe dîne partî çêkirine dezgeh çêkirine û hatine mesela bêjin li Kurdistana her parça partiyên me hene şera dikin û dibêjin em hevîdarin ku em welatê xwe xelas bikin ji bin dest derkevin van tiştana ji alî psikolojîk ser individûm ser kesan û ser civakê pir tesînen pozîtîv dikin eger va tiştana nemin civak nikare pêşkeve civak nexweş dibe niha li Rojava
او شر دا از ارشن داوی کو سوریه ترکاو بهورا سر روجاوا کرن داوی دبیجم شوکا کامزن سر kurda kir ama او شوک نتنل سر کردن روجاوا کر لحمو جهانه بونا و کرد رابون سر بیا خو او چیه یک umut یک tişteki taybet dayı Kurdel Rojava hatin katliam kirin boy ve erişin zahmet kışan diye eşandin eşine ama hamu ditin hamu cihane Kurd ser piyana hamu cihane neten Kurd dost yavanji او tişteki taybete ku او bir avay او travma wan yani denge gedigre. Yani avat iştana pir giringin. Düdüyancı az teşekkür bejim naha bejdari ve konferansı mazlum abdi İlham İlham Ahmed wana hamu ser psikolojiye kurda civaki tişteki pozitif çekiriye. Umut hevidar yekur'i gerek wana bizamin. Meret karal ser ve tiştin ilmici benefsine ser ve lekolini ilmici çeke ama Kurda her dem dermanı travma ditine. İroji ditine. Yek dermanji az bihecim ve beşdariye yani vek minak baji yani vek minak baji beşdariye İlham Ahmed ve biraz mazlum abdi yek dermanji bu civaka kurda psikolojik. Yani bana gerekemizden hazara insan dolu Strasbourg cihane euro alidin او insan hazaran ser dervana u protesto tkin tekuşina wan yani derman ki girin am gerek bana bizan ben civaka Kurd gerek tişteki dinji bizan ben tim negatif em nebinin erişen wan sermetkin, katliamavan sermetkin, her malbatı dük kesin en az, en kemtir dük kes şehit ketine Kürdistan'a her çarparça. Ama alidin pozitif ji, em bizanbın tekuşuna mehiye, em hevde digirin, em naha bunu yek ruh, yek velat, yek millet, ji başvure, bakure, roja, ya vatişten taybetin ve derman ser psikolojiye Kurda pozitif tesirtke. Siyaseta Almanya geleki giringe anha veziri karı derveyi Almanya Johannes Wadapful navi usati khandım artıkım. Evji anha bi mazlum abdira civiyaye de encama civine de tişti baştı beje de helvesta Almanya çıvadı bini tesira Almanya de siyasete de heyeler roja tanavin yani evi eğer bu Kurdan rabbi be dost dikaret tişteki bibine yani de mesela Türkiye'de bir taybeti ez merak ettim. Belki ana emin ligori men estim de bejim. Düşmeni betene e milleti Kurd devleta Türkiye. Dostaniya devleta Türk ve Almanya jişvay diyare hem de mesele yani NATO'da hem ji devlet Almanya çekusil hedef roşevan. Meselen Aburi'de. Almanya tkare henek eğer be dosti Kurda. Tkare tesiriyle devleta Türkiye bike henek iş bu bi Kurdan ra nerm tevgere mafê Kurdan bidiye yani qet nebe li rojava qarşî Kurdan be tesîr Almanya merak dikim mamosta. Naha havale bedran Almanya devlet taybete ji bo Kurdan. Almanya devlet taybete ji bo Tirkaj. Almanya devlet ke pir kuwata yekemine de nava yekîtiya Avrupa'da ve bizanben. Bu her ali, bu aburi, bu yani tiştedin le diroka Kurda da, diroka Türk'a da Almanya taybete moltke 1863 tekilif Türk'ara çekir, Osmanlı'ya çekir u pişti veji ama peşi moltke derhis. Moltke pişti veji hatu bu seroke Preußen Almanya gerek amana bizani ona pir giringin jim pişti molke von Papen von Wangenheim ana hamu bun elçin le Türkiye yani pişti bun elçi pişti hatın buna serokati Almanya. Şey Almanya
demek Bağdat bağın yani ava tirane çekirir tekliye wan Türkara giring bu. Be şerri yekemin tekliye wan Türkara giring bu. Em vana bizamin iroju bu avaya rojlata navin avna siyasetek wan diroki heye. Kurd jibona wa tim ne giring bu. Ama iro rojlata navin xo pertişt tugarın. Çe tugarın? İran heye, İsrail heye, فلسطین هەیە سودان ئەفریقا لیبیا بەڵام هەموو بەهاورا گرێداییە لە ئاڵی دنجی ناپوکیت ناتۆ دەهێنە یەکێک ناپوکی ناو ئەمریکا و ئەوروپا هەیە لەوێ دەمای ئەو مەجبورن سیاسەتەکە نو ئاوا بکن چێ بکن دی دەمای ئەونا دەبێژن ترک لە ئاڵی لەشکەری و silah û çek awna girîngin ji bo me dijî Rûsya girîngin lê li alîkî jî dixwazin yanî bi awayekî Kurda ama em hevalê wan dengê xwe dermexîne bi vê awayî ez rastî ez wek min yani ez dibêjim demek ez li üniversiteyê bûm ji va tiştana hatibûn gotin ez xwe bi baverî bi siyaseta Almanya nakim. Siyaseta Almanya pir kûr û pir diskiye veşartiye û taybet jî ew siyaset Kurda bu Kurda her dem her dîrokekê da bu Kurda negatif bû û Kurd hatimin kuştin êkê em bêjin di dîrokê da قتلیام سر ارمنیا هاتیه چکرین به دست پروژه آلمانیا هاتو چکرین و دمای ام بیرجن بنا گرک ام بیرا نکن باوریا من بتایبت خو با آلمانیا رتونه یکدن از تشت گیدنج بیرجن قداها بونا partiyen Kurda Avrupa به دست سیاست آلمانیا بو yani Almanya çepe wanji keski wan jî rast jî heta niha ne ji Kurda yani Kurdara tekilî ku Kurd çêkirine ne jî wana ra bûna hevaltiye ku Kurd çêkirine Kurd demek ana warin Kurd ji bona wan yani bu interesê wan rojhilata navîn yek tehlikê dîtin. Mijareke dinya ve konferansê jî tekiliya Avrupa û Amerika bû bi taybetî mesela ewlehiyê de Avrupa dixwaze hinek ji Amerîkayê bifilite dixwaze bi serê xwe be gelo mümkün e Avrupa artêşa xwe ya azad a xwe çêbike û ji Amerîkayê bi temamî qut bibe di encama vê civînê de çi derket di encamê ew gotinên em alî evlahiyetî da em dixwazin serbixwe bin em Amerîka ve negire dayî bûn wala derket Amerika û Avrupa behevra alî aborî alî askerî alî leşkerî behevra girêdayî ye Amerikayê jî xwe kişand berê Amerîka got gerek Avrupa serbixwe be em bavêriya û wana nakin nav NATO da ewna tûşe nakin tişulan nakin işte alî aborî sermaye nakin nav parastina yani çekên NATO li vê demayî îcar hindik nerm axifîn lê dîsa jî nakûkî nav de hene ama interesên wan her du dewletan li rojhilata navîn be jî li Asyaya Durja yani wek Çîn wek İsrail be jî Rusya be jî ew ji hev de naqetin hev de niqaşa dikin hev de rexna dikin ama ez bawer nakim ewna ji hev biqetin îro jî bi konferansê jî hata dîtin bi hevra bi nermtî gotin lê dîsa jî ewna hevîdar yani Avrupa dibêjin eger Trump biçe tekiliyên Amerîka û
Avrupa dîsa baş dibin. Le dîsa jî nakûkî hene. Ama ji hev jî naqetin. İro mere dizana Suriye, pardon, Rusya û şerê Rusya, Ukrayna û mezimbûna Çîn li alî aborî, silahî, atomî Hindistan gerek ewa ji va aliyana ew bi serê xwe ne Amerîka ne Ewropa bawerî pê bawer nînim em serê xwe tiştekî pêş bixinin ew bi hev re girêdayîne. Gelek spas dikim Malatê ava di derbarê encama vê civînê de eger tişek û min nepirsîbin û gotinê tê dawî hevin kerem ke û em xatir bixwazin. Spas ji te re bo daweta te na me he tişt got belkî me tiştin ji bîr kiribin ama dîsa jî me pir tiştin got ama ez tiştekî dîsa dawî de bêjim ji bo Kurda pêşerojê ez pozitif dibînim. Ez pozitif her alî pozitif dibînim. Kurd yek quwet li rojhilata navîn li diaspora Kurda li cîhanê pir giring e û tesîrê siyasetên dinê jî dike ji bo alî Kurdan. Gerek em ve bizanibin û teqdîr bikin. Pir baş e. Malatê ava hevan Başına wez becerdik. dîvanê me dixwazin çend dîmen hene çend nûçe hene dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Mamosta Hecî Erdogan ji Munîhê tevlî bername me bû. Malatê ava ez ê çend nûçe pêşkêş bikim. Her hevî Malatê ava. Roj baş. Rojber silav. Hevanno. Anha ez ê pêşî dîmenê Mazlûm Abdî çend gotinê wî hene. Ez hema zû bi zû nîşan bidin em bi hev re godar bikin. Paşê jî ez ê cih bidim encama civîna Wezîrê Karê Derve yê Almanyayê ê bi Mazlûm Abdî re. زۆر باش بوو. Peyama te ji min şinê bû tevaya gelê Kurd. Em dixwazin hemû gelê Kurd dî yek be û Mazlûm Abdî bi giştî hevdîtinê li min şinê çabûn çend berjevan da gelê me dabû. na giştî erênî bûn eva gavekî zehfê girîng bû ji bona me û ez bar dikim ji bo pêşeroja gelê me tiştekî zor baş bû. Peyama te ji min şinê bû tevaya gelê Kurd. Em dixwazin hemû gelê Kurd dî yek be û helostê xwe ku niha a birûmet dewam bike. Zor spas. Spas. General Mazlûm Abdî bi giştî hevdîtinê li min şinê Hevanno. Ev çend hevpeyvînê wî hene. Ez hema dixwazim zû bi zû bi we re ewsa par bikim. Hevdîtinê ku vekirine ve daxwaz kirine ku wek rayedarên navdewletî serdana Rojava Mesela yek jî ev heye rayedarê navnetê wî ew ê biçin serdana Rojavayê. Hemîd Urmiye jê dipirse. Kurdistanê bikin. Ez Ji bo Kemal Heştê ew hevdîtinê ku vekirine ve daxwaz kirine ku wek rayedarên navdewletî serdana Rojava Kurdistanê bikin. belê me ji hemû civîna de me xwast ku gerek mekanîzmekî garantî hebin ji bona pêkanînê îtifaqê ku me gel Şamê kirî. Ev jî bi vî ew tiştekî din jî hebû. Tiştê girîng ku ez dibînim min tamam. Şiva ew ku dibêje. Ha. Ev jî civîna ew e. Civîna ku bi Rêzdar Nêçîrvan Barzanî re çêkir. Aniha hevanno. Nêçîrvan Barzanî û Mazlûm Abdî li Munîhê li Almanyê hatin cemhev. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel Mazlûm Abdî û berpirsê tekîliyên derve İlham Ahmed civiya di wê civînê de çi hate axiftin rewşa Kurdan, rewşa milletên din ê li Sûriyê mijara serekeya danûstandinan bû. Wekî din Nêçîrvan yani ew ji xwe di nava sê rojan de jî beriya civînê jî tekîliya Nêçîrvan Barzanî û Mazlûm Abdî tim hebû. Li gorî daxuyanî Mazlûm Abdî spasiya xwe pêşkêşî Mesûd Barzanî kiriye, pêşkêşî Seroketî Herêma Kurdistanê kiriye ji bo alîkariya wan ya ji bo Rojavayê Kurdistanê. Wekî din yani xeterî metirsiya ji nûva geşbûna Daişê heye, gefên terorê li ser Herêma Başûrê Kurdistanê li ser Rojava ew nîqaş kirine. Ka em binêrin wekî din deqekî telefonekî ji Rojavayê Kurdistanê heye ez hema bigirim.
Telefon ji Rojavayê Kurdistanê bû lê piştî bernameya zê nûçeyên ji wê derê bigirim ji ber ku aniha heta ku ez temam nekim mesele zelan nekim ez nikarim bi were parve bikim ji Kobanî ji Rojava em dizanin ku aniha qesede jî artêşa Heteşê jî ji hin deveran ve dikişin asayîş li wan deran bicihî dibe asayîş jî dibe perçeyekî Wezîreta Karê Hundir ya Sûriye. Hevanno ev laliyekî niha ez dixwazim behsa ew ê jî bikim. Dewlet Bahçelî û ev mirovên beredayê li Tirkiye Mazlûm Abdî li ser rewşa Kobanî Efrînê jî hin tiştan dibêje vegera Serêkaniyê vegera Efrînê ka deqek ez vê hema bidim sekinandin bila wisa li ser ekranê be bila hinek biherike ez hema behsa wê meselê bikim ewsa hevanna binêrin çi dibêje Mazlûm Abdî deng temam e Fermandarê Giştî Qesedê Mazlûm Abdî tevlî konferansa Munîhê bû anî ziman ku ji bo tevahî rabûna dorpêça li ser Kobanî ji bo vegera koçberên Efrîn û Serêkaniyê girê spî vegera milletê me ê Şex Mehsûdê bi heyeta Sûriye re hevdîtin pêkanîne li ser vê yekê bi taybetî nîqaşkirine dibe melhev kiriye Mazlûm Abdî ka em bidinin çi dibêje balkişan ser hevdîtinên ku li konferansê birayedarên welatan re kiriye hevdîtinên me bi giştî erênî bûn hemû kesên ku li dosya Sûriye re eleqedar dibin me bi wan re yek bi yek hevdîtin pêkanî me bi senatörê Amerîkayê Graham re wekî din dibe ev hevdîtinekî pir baş bû kêrhatî bû piştgiriya xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê anî ziman me jî li ser tifaqa di navbera hikûmeta Şamê de me pêra agahiya xwe parvekirin ji bo ev pêk were dem lazim e ji bo tifaqa me ya bi Şamê re pêk were zeman lazim e li ser van mijaran gelek guftûgo çêbûn niha ya herî muhîm Kobanî Efrîn Serêkaniyê Mazlûm Abdî balkişan ser dorpêça li Kobaniyê dagirkeriya li Efrînê û Serêkaniyê girê spî ji bo dorpêça li ser Kobaniyê bi tevahî rabe kesê hatine dîlgirtin ji bo serbest bêne berdan me bi Wezîrê Karê derve Esad Şeybanî Wezîrê Karê Hundirê Sûriye re jî taybetî me hevdîtin pêkanîne li ser gavên pratîkî me li hev kiriye dibe ku divan du rojên pêşiya me de guhertinên ciddî çêbibin li ser koçberên Efrînê Serêkaniyê girê spî koçberên ku Şex Mehsûdê aniha hatine Rojavayê Kurdistanê me li ser wan li ser vegera wan me hevdîtin pêkaniye baş e dibe me li hev kiriye yani ev tiştekî muhîm e ez dibêjim qey nûçiye herî muhîm ya îro ew e Mazlûm Abdî dibêje me bi Sûriye re li hev kiriye di nava du rojên pêşiya me de encam wê derkevin milletê me ê girê spî Efrîn taxên Şex Mehsûd wê karibin vegerin dîlên di destê xwe de Şam wê serbest berde yan jî çeteyên dewleta Tirkiye behsa du rojan dike guherin çêbibin lê alîkî jî dibêje zeman lazim e ji bo ku hemî tiştên ku me li ser li hev kiriye pêk werin zeman jî lazim e em bi taybetî li ser rewşa koçberên Efrînê Serêkaniyê girê spî Şex Mehsûd axivîn ev lijneyên em ê çêkin wê ji bo vegera koçberan bi taybetî bixebite ev lijne li gel hikûmeta Sûriyê jî ew ê kar bike ez dibêjim nûçeyê herî girîng ev bû wekî din hevanno Mazlûm Abdî di dema civîna bi Nêçîrvan Barzanî re jî dibêje em îsrar dikin em wekî Kurdên Rojavayê Kurdistanê dixwazin herêma xwe bi xwe re birêve bibin ew jî bi vî şiklî ye ez hewl bidim temam niha Mazlûm Abdî di civînên me de dibe herkes gel wê yekî bû ku Kurd bibin xwedî mafên xwe taybetmendiya herêma Kurdan were parastin rawestandina êrîşan garantî bibe rêvebirina herêmê jî ji aliyê Kurdan ve were kirin spasiya Başûrê Kurdistanê dike yani dibe me gelek alîkarî girtiye rast e
me de hemî civînê xwe de tiştekî gotiye. Divê ji bo bi cîhanîna vê peymanê em bi Şamê re mekanîzmeyeke garantî ava bikin. Xuya ye ji wan re garantûr lazim e ji qada navnetî wî. Dibe ji bo vegera pêşmergeyên roj ji bo Rojavayê Kurdistanê ka çi dibêje roda wê jê pirsiye dibe wekî sê lîwayan tevlî artêşa Sûriye dibe qesede we bi berpirsên Şamê re qala vegera pêşmergeyên roj kiriye yan na? Hûn mereq dikin bersiv? Eger hûn mereq dikin ez ji we re bêjim. Mazlûm Ebdî çi dibêje? Ji bo me tu pirsgirêk tuneye ku her gencekî Kurd, cîwanekî Kurd vegere welatê xwe. Di nava wan çar lîwayan û hêzên jinan de dikarin cihê xwe jî bigirin. Di nava artêşa Sûriyê ev lîwa têne avakirin. Pêşmergeyên roj jî dikarin têde beşdar bibin. Dikarin têde bixebitin. Ev ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê pêdiviyê jî. Mazlûm Ebdî dibêje pêşmergeyên roj ji başûrê Kurdistanê dikarin vegerin Rojavayê Kurdistanê di nava lîwayên me de cih bigirin û ew jî bibin perciyekê artêşa Sûriyê qet ne meselê ye. Dibe Amerîka, Brîtanya helwesta wan çawa ye me bi her kesî re hevdîtin pêkanî li wê dirê kî hêkî tune. Me ji her kesî xwestiye ew tiştên ku qewimîne dubare nebin. Êriş neyê ser Kurdan eger dubare bibin divê helwestekî hebe. Daxwaza mekanîzmeyekî ji bo parastina vê peymanê kiriye. Wekî din em neketine nava hûrgiliyên van mijarên lê Amerîkaya Tamam. Hevanno. Niha dewlet Bahçelî ez hinek behsa wî bikim. Mesela Munîhê vê êvarê jî em ê behs bikin. Bi dawî nebiye civînên Mazlûm Ebdî didomin ana wezîrê karêderve ê Almanya re ka ez binêrim çi axifiye wezîrê karêderve yê Almanyayê çi dibêje soz dide nade. Siyaseta Almanya mühîm e ji bo Kurdan. Almanya hûn zanin dostekî qedîm ê dewleta Tirkiye, dewleta Tirkî jî dijminê Kurda ye. Dewleta Tirkiye tim bi çek û sîlehên Almanya êrişê me kiriye. Ew jî nûçe divê derê de ye. Li kêleka konferansa ewlehiyê ya Munîhê fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî bi wezîrê karêderve yê Almanyê Johannes Wadaful re civiya di hevdîtina wan de pêşketinê li Sûriyê rêbazên piştgiriya aramiyê xurtkirina hewldanên hevbeşdişerê li dijî terorê de nîqaş kirine. Mazlûm Ebdî spasiya xwe ji Almanya re pêşkêş kiriye ji bo îmkanê ku daye wî ji bo tevlîbûna vê konferansê Almanya elbet Almanya mühîm bû. Almanya bigota nabû ama Almanya erê kir. Giringiya piştgiriya navnetewî ye ji bo berdewam ji bo garantîkirina pêkanîna peymana 29 çile şopandina wî yani ev peyman çiqas di pratikî de pêk tê dibe Almanya çavdêr be. Beşdarî avakirina aramiya Sûriyê bibe. Tiştê ku Mazlûm Ebdî jê xwestiye. Ji aliyê xwe ve wezîrê karêderve yê Almanya rola hêzên Qesedê di şerê li dijî Daişê de pîroz kiriye. Spasiya xwe pêşkêşî Qesedê kiriye. Wekî din piştrast kir ku welatê wî wê her tiştî bike ji bo piştgiriyê bide vê peymanê. Ji bo pêkanîna wê di pratikê de dibe em amade ne her cure piştgiriyê bidinê. Wezîrê karêderve yê Almanyê. Ez dibêjim mühîm e. Ew Almanyayê ku tevgera siyasî ya Kurd PKK xiz lîsteya terorê, ew Almanyayê ku aniha heta niha bi Kurdan re pir nexweş bû, rûtirş bû, aniha Mazlûm Ebdî İlham Ehmed vexwendiye Munîhê wê konferansê ez dibêjim hêdî hêdî wê siyaseta xwe nerm bike. Lê dewleta Tirkiye nayê serê her tiştî de dewleta Tirkiye ye. Ka dewlet Bahçelî çi dibêje? Ev kan ala çi dibêjin? Wana xwereşvîne ya. Yani ana rabûne dibêjin kesên ku ji çiyê werin Tirkiye ew ê 5 salan siyasetê nekin, ew ê werin girtin, ew ê werin mehkeme kirin. Wana hakikaten xwe çi zen dikin ya? İnsanên ez qet nabêjim xurifîne jî ji ber ku siyaseta wan wisa ye. Yani dewlet Bahçelî bimre jî sibê ew cîwanên Tirk ên nû ew bin berdewama wî.
Yani mala me xirab kirine ya. Ya nahêlin em derekî re hevdîtin çê bikin. Nahêlin em siyasetekî bikin. Nahêlin Kurd bigêjin mafê xwe. Nahêlin Ereb jî heqê me bidin. Nahêlin ya. Devlet Bahçelî dibêje pêşketinên dawî yên li Sûriyê ji bo ewlehiya netewî ya Tirkiye giring in. Pêşketinên dawî yên li Sûriyê ji bo aştî ewnehiya netewî ya Tirkiye. Ji bo armanca Tirkiye. A Tirkiyeyeke bê terör. Avakirina aramiyê li Tirkiye. Dibe qonaxeke pir mühîm e. Ev pêşketinên dawî li Sûriyê. Pêşketinên dawî li Sûriyê çi ye? Kuştina Kurdan. Koşberkirina Kurdan. Qelskirina hêzên eskerî yên Kurdan. Ev hemî pêşketinê li Sûriyê ne li gorî wî. Devlet Bahçelî dibêje Türkiye di qonaxeke dîrokî re derbas dibe. Qonax berpirsariyê dixe ser milê her kesî. Kesên ku hewl didin pêvajoyê têk bibin wekî dijminê milletê Tirkiye binav kir. Her çend rewşa li Sûriyê hîn jî aloz be, Sûriye ketiye qonaxa bê terorîzmê. Hevkeşiyeke nû li ser rêya Sûriyeyeke yekgirtî derketiye holê. Bahçelî dibêje serdestiya terorîzmê bi dawî bû li Sûriyê. Serdestiya terorîzmê çawa bi dawî bû? Yani Kurdan serweriya xwe wenda kir hinek li ser hin herema. Terorîzm bi dawî bû. Devlet Bahçelî çawa natirse ku Kurd li hember wî derbikevin? Çawa natirse ku Kurd pêvajoyê xirab bikin? Ez hakikaten şaş dibînim. Ya merû hinekî hassas tev digere ya. Ya tu bivan insanlara ser li dora eynê masî, tu bora pêvajoyekî nîqaş dikî. Ya qeş şerm tune ye, heyatine ye. Wana çawa insanê bêrûne Devlet Bahçelî, Tayyip Erdogan, Efkan Ala, Hakan Fidan. Hemî ji eyn sepeta rêxê derketine û ji xwe re tişta dibêjin. Yani ji devê wan rêx dibare. Ecêb insanin wana. Dijminên herî mezin ê milletê Kurd ew in. Serdestiya terorîzmê bi dawî bû. Sûriye cara duyemîn azad bû. Sûriye çawa azad bû? Ya dêre zor ji kontrola Qesedê derket, Reqa ji kontrola Qesedê derket, ket destê çeteyan. Azad bû. Bi vê mantiqê re merû çawa dikare bijî hevbeş? Bi vê mantiqê re hûn dikarin bijîn. İja ev serkeftî dibe, ev serkeftin dibe para hemî milletê Sûriyê ye. Yani tiştekî wisa dibe? Nabe ne? Yani Kurd vaxtê ku bi insanan ra tên dora masê dibe bikaribin eyar jî bidin wan. Dibe bikaribin ji wan re bibêjin binêre hasasiyetên me hene. Em milletin di nava me de insanên xwedîfikrên cuda hene, netewperwer hene, welatparêz hene, insanên sosyalîst hene. Dibe hûn jî hinekî hassas bin. Hassasiyetê me li ber çavan bigirin. Bi vî şiklî nabe. Heddê xwe zanibin. Hindik ji faşîzma xwe tavîzan bidin ya. Ya me pir tavîz da bese êdî bila faşîzm tavîz bide. Nivîsekî di derbarê Efkan Ala da tiştekî heye. Min ez ana ji we re dibêjim. Ka? Efkan Ala çi dibêje hevanna? Çünkü ew jî yek ji wan kesan e ku hinekî bandor li pêvajoyê dike, ji rêveberên vê pêvajoyê ye. Ew jî dide xuya kirin dibêje di îstîqamet û biryardariya wan ya di pêvajoya çareseriyê de tu şik û guman tune ye dibe em pirsgirêk jî nabînin. Cîgirê serokê giştî yê AKP'ye Efkan Ala
İnşallah hev mesele ve de demek ki kin de were çareser kirin encama ve de berjewendiya 86 milyonu niv welatiyên me de be. Ez berjewendiyê miletê me Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê difikirim. Ez berjewendiyên Rojhilatê Kurdistanê û berjewendiyê miletê me Bakurê Kurdistanê difikirim. Ez dixwazim Türkiye perem perçeve ji holê rabe piçûk be hilweşe. Heta ku dewleta Tirkiye hil neweşe, piçûk nebe, nekeve nava krîzê, krîza ruhî, psikolojîk, aborî, krîza siyasî, milletê Kurd azad nabe. Bi vê mantiqê re em nikarin hilkevin dakevin. Ji bo wî berjewendiyên 86 milyonna berjewendiyên 40 milyon Kurdî dixwazim. Evkan ala li ser pêvajoya çareseriyê jî çi dibêje? Armanca wan ya di vê pêvajoyê de ew e ku xelkê Tirkiye di nava aştî û biratiyê de bijî. Pêşhatên gelekî giring wê çêbibin. Pêvajo li ser rêyekê rast dimeşe. Ev pirsgirêk wekî ku em dixwazin bi derfetekê mezin wê were çareserkirin wê bigihêje encama ku di berjewendiyên milletê me de be. Di rêyekê wiha giring de dibe ku cana hin astengî provokasyon derbikevin. Dibe ku di rêya çareseriyê de pirsgirêk çêbibin. Divê mirov li hember provokasyonan baldar be. Dibe ku hin derenketin jî çêbibe. Di îstîqametê de guman tune ye. İstîqamet temam e. İstîqametê de divê îstîqametê de çi para me dikeve ez wî merak dikim. Yani di destûra bingehîn de mafê perwerdeyiya Kurdî çêdibe çê nabe. Ji bo min esas ew e. Yani ji dibistana seretayî ji îlkoxulê heta dawîya üniversite Kurdî perwerdeyî tê kirin ya nayê kirin. Müfredata perwerdeyiya Kurdî arziye ne arziye. Yani aydeme ne aydeme. Ji bo min esas ew e. Yani em çiqas xwedî coğrafya xwe ne. Serweriya me ya li ser coğrafya me wê çiqas çêbibe. Em çiqas bikaribin li ser jiyana xwe qirarê xwe bidin. Eger ew çê nebe, ew îstîqameta ku dewlet Bahçelî tê de ye, evkan ala tê de ye ne îstîqameta min e. İstîqameta min mafê Kurdan e. Ez hêvî dikim ku di rojên pêş me de rapor were, ûnzanin komisyonê rapora xwe pêşkêşî meclîsê kiribû. Aniha rojnameya sabahê jî di derbarê naveroka wê raporê de hin tişt nivîsandine. Eger hûn destûr bidin ez ê çend gotina ser wî jî bibêjim ka pêşî evkan alan çi dibêje ser komisyonê. Komisyona ku em behs dikin divê rapora xwe xebatê xwe bi dawî kiriye, niha li ser rapora xwe dixebite. Ez hêvî dikim di rojên pêş me de rapor bê pirsgirêk ji raya giştî re were eşkere kirin. Duwarê diyalog a xeftinê de pirsgirêk tune ye. Mekanîzmaya çareserkirina pirsgirêkan hatiye pêşxistin. Erê. Niha rojnameya sabahê çi dibêje? Binêrin. Kamel ku nivîsîbû rojnameya sabahê? Rojnameya sabahê çi dibêje? Êdî çiqas rast ez nizanim. Problemê wan e. Rast e, derew e. İddia dike ku hemû endamên PKK'yên ku vegerin Tirkiye wê werin mehkemekirin wê heta 5 salan dibin çavderî de bin. Ev rojnameya ku em behs dikin ya AKP'ye detayên rapora hevbeşiya Komisyona Parlamentoyê weşandiye. Li gorî wê yani rojname bi xwe îdia nake. Yani îdia dike ku di raporê de ev tişt hene. Yani çima ez parve dikim? Ez dibêjim pêş ta rêveberên me ê tevgera siyasî bila tedbîrê xwe bigirin. Raporekî bi vî şeklî bi tu awayî kes nikare qebûl bike. Em bêrûmetiya ku dewleta Tirkiye li me, li şervanên me, li mîlîtanên me ferz dike, em qebûl nakin. Ne mümkün e. Milletê me wê red bike, wê serî hilde. Yek şervanekî me nikare hewciyê dewleta Tirkiye bibe.
û bikeve bin çavdêriyê. Binêrin çi dibêje? Hûrgilî yani detayên rapora hevbeşiya Komîsyona Parlamentoyê weşandiye ku li gorî wê hemû endamên PKK piştî çekdanînê rast nikarin vegerin Tirkiye wê piştî vegera xwe bê ku di kiryar yan jî sûçekê de beşdar bin werin darizandin. Li gorî rojnameya Sabahê nêzê desthilatdarî AKP'ye endamên partiyên Komîteya Hevgirtina Netewî xebata xwe ji bo amedekirina pêşnûmeyekê rapor hevbeş bidomînin, pêşnûmeyekê rapora hevbeş bidomînin. Yani hevok şaş e min ji ajansekî girtiye ew partiyên siyasî pêşniyazê xwe pêşkêşî komîsyonê kirine dixwaze wisa bibêje. Hûrgiliyên pêşnûmeya rapora hevbeş û qanûna vegera malê ya li ser pêvajoya çareseriyê ku Enqere jê re dibêje Tirkiyeya bê terör dibê hin detay hene li gorî wê li gorî Sabahê ez her werim ser meselê. Ew rapora ku em behs dikin 6 heftê rûpele li ser xebata Komîteya Parlamentoyê dîroka pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê nîqaş dike, giringiya pêvajoyê ji bo Tirkiye ji bo herêmê beyan dike, di beşa guhertin û bendên yasayî yên di derheqê pêvajoyê de jî çarçoveya qanûnê ku bi gelemperî wekî qanûna vegerê yan jî vegera malê tê zanîn beyan dike ku divê qanûn wê hestên kesên ku çekê xwe datînin û vedgerin bila ji ceza nefilitin. Hasasiyeta milletê Tirk digire berçav. Yani milletê Tirk bila nebêje ev terorîst ji çiyê daketine û qet nehatine ceza kirin. Dibe em ji vî hestî dixwazin xwe dûr bigirin. Ji ber vê çi dikin? Tînin mehkeme vedikin. Guhertin ji aliyan re hatiye diyar kirin. Li gorî wê endamên PKK yên ku çeka dayînin nikarin rasterast vegerin Tirkiye. Kesên ku doz û giliyê wan yê yasayî li dijî wan tunene wê werin darizandin. Piştî vegera wan yê ji bo Tirkiye wê prosedûrên yasayî dest pê bikin. Bi şert ew ê werin berdan. Çav li rêye ku şertên berdanê 5 sal wê bidome. Di vê demê de kesên ku di sûçan de beşdarin wê li gorî qanûna Tirkiye werin darizandin. Hevan na. Mesela bahsa suç dike. Tiştê ku dewleta Tirkiye weke suç dibîne ji bo me serbilindiye, ji bo me serkeftine û serfirazî. Ewladên me, şervanên me tu car suç nekirine. Tam berova jî mirovên herî leheng ê milletê me ne serbilindin, serfirazin. Dewleta Tirkiye nikare wana weke suç bibîne. Hereketê wan, faaliyetê wan. Ji bo me hebûna dewleta Tirkiye ya li Bakurê Kurdistanê suç e. Askerê wan di nava suçdan e. Van tiştana dibe em di ber çavara derbas bikin hevan no. Mühîm e. Yani em nikarin vê rewşê qebûl bikin. Ez xatir ji we dixwazim saetên pêşme de ez ê bültenê taybet amade dikim derbarê encama civîna li Munîhê de. Ka min dirin wê çi biqewime. Baş e? Xatirê we silav rê selam.